tenê dimînim bi carna, deng û hestnayê ji kolana. Berz dibe ber çav derdên hûr, dimînim bê par di nevalên kor. Bê lebat tevlî hev dibe mijûl û raman, wan dakirim ez gêjî û nezan. Tişê qerebaliq dimêjî û qaf, tişê qerebaliq dimêjî û qaf, ji hêviyên bêzar dimînim bê maf. Wenda û bêçar di nav rojên tolas, bûm gerok li peyxwast û daxwaz. Ser min tên tavên birûskî dijwar, newêr û tirs dibim ez ji bihar. Dûr diçim ez ber pêlên derya, hînik ba li min nebû şeyda. Dil veşart keser û kovan, di can bûne wek derzî û şûrşan. Ji rengê cîhan mam bê nihêl û cîhok, ji rengê cîhan mam bê nihêl û cîhok. Wan dakirim ez disawîrên bê sînor, wan dakirim ez disawîrên bê sînor.